Zîraet li cem me wek genim, wek ceh yanî wek zincîrek heleqe ne. Tê ji heleqa ewil heya dawî dest pê bike heya gê bi ser keve. Yanî cotê te gerek dema wê yanî mezbût be, piştî wê çandiniya wê, piştî çandiniyê gava baran Xêr gelek bû baran tê, piştî gi derdikeve îca semat gi jêr divê tê semat bike, piştî wê derman gi zexelî ma zexelî tê de hebe tê wî jî derman bike. Evaya qismê ê edî. Ema qismê ê ê avî ewa îca tiştek wê du heye, tertîbatên wê du hene. Te behsa wan tertîbata kir, gelo ew tertîbatana çi ne rêzdar Weys? Ê destpêka wê tê cot bike. Yanî anka ew her du jî her du alî jî genim yanî genim in. Ya mesela em ê bên ceh e. Eva ya qismê genim û ceh. Gava avî bi şiklekê û gava yanî ne avî bê ew jî çîkek wê heyî. Yanî tertîbek wê de heyî. A seqî û edî tertîbê wan erê genim in bes hedek tertîbek wê heyî. Yanî tê bê ser edî divê meselen meha hefta tu cotekî baş lê bikî. Meha niha tu dîsa cot bikî û tu bisekine yanî li gor Serê meha 11 tu dest bi çandiniya wê bike. Serê meha 11. Ji meha 11 çandinî tu karî bike heya serê salê. Tema çiqeyse zû be em jê bên hilî wê çêtir be wê nacihtir be. Gava ser av be salên jê baş e salên jê ne baş. Bes bi giştî ê hilî bi gelekî çêtir e. Serê meha 11 heya berî serê salê jî tu biçînî jî tu mişkila wê tune. Genim bijî ceh bijî. Piştî wê îca mere disekine heya ki derkeve, gelo kurim heye tune ye, gava kurim hebe mere îlaca kurim dike, gava kurim tune be îca mere semad dike. Tema tu derman bireşînî berî semadê çêtir e. Ji ber gava tu semadê berî derman direşînî ew zexeliya a di nav zêd de semad îstîfade ji semadê dike. Na tê dermanê xwe bireşînî Ji bo ku tu gemarê tu karibe kêm bike ya tu bikuje, dû dîca tê semad bike. Piştî semadê îca têlbendî wê bi gebaran tê û piştî baranê îca wê çaxê îca merel bendî mûsim.